Nirxê dolar li bajarê Hesekê weke îro giyaşt 530 lêreyên Sûrî, wek yekemîn car giyaşt vê qonaxê. Lewra pêdiviyên jiyanê giyaştin asta herî buhabûnê û bandora mezin ne tenê li jiyana welatiyan dike, lê her wiha li karê dikançiya jî dike. Tesîra şixulê me dike û tesîrê li ser çi însanê heyî li vê dike tesîrê gişî dike. Çilo yanî? Yanî çi eqreb mîsal hema pakêt. Pakêt saet saet biha dibin. Xudra me be'can heyna bû pênc 600 wereqî. Xiyar 350 400 wereqî. Patata 200 wereqî. Û xweska gişên cayê bin jî. Xwedê ev giş leba a ticarayê. Sedema erzanbûna lêreya Sûrî dikançiya dikanê xwe girtin li bajar û karê wan rawestiya û ew dibêjin firotina wan bûye bi xisar. Aqre mîsal dikaneke tu bikir sêrê bê wan bi daetê nafiroşin. Yek ji wan li vir yek ji wan li Qamişloyê wê telefona ji zarokê xwe lêxin dikanê bigirin. Çima ya bo? Wela bi daet biha wî sibê bihatir bibe. Îro nirxê goştê mirîşkan 950 lêreya Sûrî bû û beriya du rojan giyaşt 1250 û xwediyê dikana mirîşka bêhtirîn gazina xwe davêje li ser ticara. Ew ticar ji me dibêjin ereb buha ye, te nas kir û ew ew jî dibêje em sed dolar tînin û giş derew e. Heya saetekê diwan. Heta ji saetekê diwan e. Şevê veya fazla kîlo 950 ne heta 900 di alemê. Ma wilo çê dibe? Çê nabe. Ya alem giş saetek ya çê nabe. Heya saetekê diwan. Feluj dadikevin ne danakevin. Feluj dadikevin bes ew buha didin. Û gava kirîna pêdiviyên jiyanê li welatiyan zor dibe, lewra bi firehî deriyê koçberiyê vedibe. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.